دلووانی روژکê li rojan zalamek bi tinê li biyabanekê diçû. Beref wargehekê dîr, seqa gelek yê germ bû. Evca ew zalam gelek têhnî bû. Li vêrê û wêrahe li avê digeriya, ta li dîmahiyê bîreka kîr ya avê dîtî. Ya tijî bû ji ava şirîn. Zalam çû di nav bîrê da, av vexar û spasiya Xwedê mezin û dilûvan kir. Paşan li ser geşta xwe berdewam bû. Hêşta gelek ji bîrê dîr nekevt bû, heta seyekê biçîk dîtî ji têhna da dinalî. Ew zalam li beramber wî sey rawestiya, hûzra xwe kir, çawa harîkariya wî biket, da avê vexwît. Evca ew zalam bû bîrê zivrîve û sey digel xwe bir û paşan çû di nav bîrê da û pêlava xwe tijî kir ji avê û pêşkêşî sey kir, ta sey têr av vexarî û aram bûyî.